Evar baş gelê Dengvêjan, gelê Godervanan, banga mij bona Dengvêjan e. Gelê Dengvêjan, hom bin, ciwanê we bin, dengbêjê ciwan bin, dengbêjê kal bin, kal jî tin hemû ciwan in. Dengbêjê de kalbûn di dengbêjê de tune. Dengbêj kal nabe. Warên yekbîtiya xwe tê kin yek gelê Dengvêjan. Federasyonê ava bikin. Ega hûn federasyonê ava nekin, hûn nedibin xwe danê zimanê xwe nevdin pêşerojê de dengbêj çêdibin, nê jî dengbêja dikarin çêkin. Doğu Anadolu'ya da federasyon ki ava bikin, Türkiye'de her derî de bi navê federasyona we eğitîma dengbêjî tê dayînê, dibistana dengbêjî çêdibe, dibistana ziman çêdibe, dereng dikevin paşê bi dest ve nakeve. Ji min gotin ji we re dengbêjî dîroka me a li ser pê û nigan e, li ser pê û nigan nebîne. Bira tê keve pirtûkan, bira tê keve dîrokan, bira aqlê me tenê de nemîne, bira tê keve nava mujlîka dunyayê, li hemû dunyayê belave. Dengbêjî hatiye naskirinê dunyayê de ama kêmasî tê de heye. Yani nota dengbêjîna rastiyayî doğru düz çê nebiye. Hinek kelam çêbûne ama parê kelama nota wê çê nebûne. Warê notê çê bikin, nota kelama çê bikin, kelama bizanin bêjin, şan bidin xebitanê şeng yani çi ye? Eğitima deng, kelandina deng, çêkirina deng, wî bidin xebitandinê bi cîwana. Hetanê varan çê nebin, heta neyê xebitandinê kes nabe dengbêj. Îro dengbêjî ji qerêjî pir e di nav dengbêjî de ve qerêjiya ji ortê çar radibe. Ancak hûn federasyon ki ava bikin gelê Dengvêjan, ew çaxê qerêjî ji ortê rabe. Lema ez dibêjim warênê dengbêj bibin yek, ne dengbêjim ama dikarin mitêkî ûye jî dikarin nekin navê jî qet sorun tune ji min re. Feqet ciwanê we bira warênê ava bikin, başkan jî ciwana bibe, yönetim jî ciwana çêbe, eğitim ciwan bira bidin, daha baş dibe, daha ava dibe. Selam reis, ji hemû gelê Kurd re, ji hemû wêjeya Kurd re, edebiyata Kurd re, ji hemû dengbêjan re.